Careke din silav û hezkirin ji bo hemiyan şopînerên rûpela Star FM bi xelekek nû li maleke nû bi bernameya mêvanê mala we em hev re ne. Temaşevanê me hêja îro jî em hatine li gel dayika Etiya em ê pê re jî him bêhtir xwarineke nû, mijara rojiyê her wiha hazirbûnê cejnê jî çi rengî ne em ê bi hev re bi dayika Etiya re nas dikin. Ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş bi re derbas bikin. Dem baş yadê çawa rewşa te çawa ye? Alo sala saxbê qurban başin saxbê. Hûn çawa ne? Gelek spas dike. Em bûne mehvanê te îro. Çava hat. Gelek spas. Saxbê qurban. Derbas. Çava. Belê yadê careke din dema te baş be. Tu çawa ye? Rewşa te çawa ye yadê? Em baş in saxbê qurban. Hemdullah em baş em rojiya xwe digirin. Rojî bi te çawa derbas be yadê? Rojî ber bi dawiyê ve diçê. Erê wala. Xweş bû. Ne gerim bû îsal ji wan salê din cudatir bû hinek hînkayî hebû. Erê hînkayî bû xweş bû. Erê wala xweş bû rojiya me îsal. Belê yadê te hezirtiyê şîvê dikê. Îro şîva te çi ye? Ez van dibînim. Te çi ji me re çêbikê îro yadê? Kusa bi leben. Ew çawa tê çêkirin? Ew xwariniya me ye yan jî te çend dinedî girtiye? Na wala ne xwarina me ye, xwarina Şamiya ye. Tê em Şamê bû. Tu jî Şamê te jiyan kiriye. Tu fêrî çanda wan jî bûye yadê. Belê yadê ev xwarin çawa tê çêkirin? Xwedê ev nakê du kîlo kûsa me anîn û kîlok mas jê re divê û kîlo goşt jê re divê. Hinek pîvaz jî xistine nav tê heşwa wê de. Ew jî min kûsayê xwe kolan û min şiştin û min qelandin, têne qelandin nav zeytê de. Diyar e ku hatine qelandin. Erê. Yanî qelêka baş e. Kolandina wan jî ne weke kûsayê wextê mehşiya çêdike hindik. A û heşwa wê jî min goştê xwe re qeland, pîvazê xwe avêtine nav. Te goştê xwe jî te biland yadê. Goşt ê çi ye yadê? Goştê. Golka. Hesan gereke ew bê yan jî şinga ferûca ew jî çêdibe? Ferûcê bê, ew goştê pez bê. Bes em bêhtir hej ê golik dikin. Bes jî. Hezê bê çawa jê hez bike yek çêdike. Û Mihemed re jî xistiye de û biharat ser kêfa xwe texiye. Hesab rexbê. Ke ereba gotî. Bêjin hemê wanakê dagirin, kûsayê xwe hişênin û em ê mastê xwe çêkin. Teyê me bên ser xazê. Mastê wê çawa tê çêkirin yan tê wê dû re şanî me ke edem vê xilas bikin? Em ê wê şanî we bikin. Bi çilo tê çêkirin. Nav mast de tu dikelênê hedê. Nav mast de. Mastê xwe dikelênim cehz dikim û bi cevanakê ji zê avê ji me ne û kelek do werne ji bo ew mast bikeve nîvê wê de tama wê bide. Eko ev xwarin xwarina Şamê ye. Tu çend sal e Şamê maye qey yadê? Wala 15 sal em man Şamê. Maşallah te temenek li wir derbas kiriye. Rojiya wan dera çawa derbas bû yadê? Ji ber ku em û wan yanî her bajarok bajarek çanda me ne weke hev e. Erê na wala ne weke vir bû. Xweş bû wala ya Şamê jî xweş bû bi rastî. Çi ferq û cudahiya me û wan ji hev hebû yadê? Cudahiya me û wan li wê dema hinga weda ne halo bû, ne weke niha bû. Yanî 24 saete kehrebe hebû, hemû tişt mitwefir bû. Xweş bû yanî hewa wê hemû tiştê xweş bû. Ji bilî van hewa wan xweş e, ew der hînik in. Ji ber ku dayîmen dibê menatiqê daxil hînik in. Heva xweş bû yanî xudra wê hemû tiştê wê ne. Erê yani ne weke niha niha belkî niha ew der jî nexweş bûna. Yani niha cem me ji wir xweştir bûa. Yani hemû tişt biha bû. Şer çêbû. Şer çêbû va weda da erê wala. O em Şamê hatin, em çûne Iraqê, em ji Iraqê se vegerane vir. Maşallah tu ji wê her derê dil welatê xwe careke din vegere. Ji welatê me kesî me nîne yarê îde em herin ku derê em ê li welatê xwe vegerin. Tiştek weke welat şêrîn nîne. Erê wala. Em dest bi çêkirinayê bikin ji bo em derek jî nemînin yarê. Ez jî dikarim alîkariya te bikim. Belê. Na ne normal e ya dê marî te bikin e. Ew çê nabe em bi kevçî bixinê ji ber ku Gerek em destê xwe bixinê ya dê. Yani hesren gerek e bi dest bê. Ew meh mehfara ya gopê nakolin tê li ziravika. Hinek pê dagirin ez min nizanim wê çi. Bi desta xweştir e ya dê ne. Dayik her destê xwe kar dikin. Tamayê bêhtir e ya dest. Erê bi Xwedê. Erê wela em ji we elmîne va xwarina. Ji bilî vê xwarinê tu çi jî şamiya fêr bûyî? Gelek xwarin hene şamiya. Erê bavo em nezelê heye. Nezelê ew jî bacanê reş in. Tê biçûk in ne mezin in. Wanakê ew jî diqelênin weka vê terîqê. Ew jî heşwayê halo nefsa vê bes tey naxine nav masewana. Ew careke din A ne em ê xine firnê de wilo tey şikawê de. Bêjne wa çi? Catê firnê. A evê herarî bêjne wa. Salsayê nakê ava bacana ew nakê bû. A tewabilê wê. Me dikire firnê de xweş bû ew jî ne zelê xweş bû. Ya dê weke ku niha li cem me ku tu şambarok ser û pê ew wilo weke bê mehvanê yekî bi qedir werin yek wa çêdike ev xwarin jî li gel wan wisa ne. Ha wilo ne a niha li cem me li cem me ku hinek mehvanê me tên divê em goşt û birinc war çêkin. Ku ne goşt û birinc bê wela qedirê me negirtina. Em li Şamê ne wilo bû. Ê ku tirk çêdikirin û mehşî çêdikirin û ev xwarin çêdikirin ku sebleben. A ne Giran buha ne. Ev gelkî bi qedir bûn weke goşt û birinc cem me. Erê bi Xwedê. Ê me niha li cem me jî wela nema weke berê ya. Yanî ew ji xwarina çêdikin. Êdî kutilkin, şambarokin, mehaşîne tiştên wisa ne ya dê. A kibê lebeniyê dibêjinê de Şamî. Ew kutilk ê mast. Kutilkê ku di nav mast de têne kelandin. Ew ji nav mast de xweş. Mişwiyê heye qelênin. Ser fehmê çêdikin. Miqliyê heye ew jî dibêjine wanekê. Ne weke ê me kelandî di nav av de û nûv re wa biqelênin. Na halê. Ew na goşt dixine nav hevîr de. Nav hevîrê de. Em encex em nîv kîlo dikirin heta em kutilkê xwe çêdikin. Ji ber goşt biha ye bi rastî. Erê yanî vî odayê ha de hinga goşt arzan bû zehf bû me dikirî. Erê hemdillah. Belê edê te fêrî va xwarina bûye tu zarokê xwe tu bûkê xwe jî fêrî va xwarina nekê. Wala ew jî elî mîna. Erê bi xwedê ew jî niha li Almanya ne zariyê me. Vê cicana ji min re lê didin biya dê va me jî kuse bila me çêkiriya. Gerek e tu fêr bûye gerek e tu wan jî fêr bikî. Ji ber ku timî dibêjin dayik dibistan e. Erê wela. Erê bi Xwedê. Xwarinê wan heke gelek xwarinê wan hene gelek. Belê ji ber ku ya dê her gelek bi çanda xwe ya. Yani mîna ku xwarinê me jî pir in kevneşopiyên me hene ê wan jî hene. Vêce ê me ekter şî ez elîmî me ê wa. Ber ku em gel. Tu 15 sala li wir te jiyan kiriye. Em zewicîn hema sê çar sala em çûne Şamê. Erê. Yani emrek me li wa de. 15 sal jî ne hindik e. Erê. Belê edê me kusayê xwe xelas kirin. Em niha bû dora mas. Te çi kira nav masê xwe de? Masê te ê çi ye? Tu vê jî ji me re bide xuyakirin wê baş bê. Masê me kîlok a. Masê paza. Gerek e hesran kîlok bê. Ha hinek jê wextê bixwazin gelkî tîr bê kîlo kûza kîlok mast. Vêca min du kîlo kûza û yek mast. Ber wê biçikekî rehn bê. A ji ber birinc pêre ye bêka salsayê nekê. Ev masta ez ê hêkekê jî xime nav de. Em ê qenc lev didin û vêca zê nişayê nekê xib du kevçî nişa xime nav avnî de qenc lev didin ji bo bide û bê di nav de avê de. Û ez ê berde ser. Hêk ji bo çi ya dê nişa û hêk çima tu dixê nav de? Şahîk dikê me got mastê wê nakê lem'ê diyê de û nişa jî ji bo tîr dikê. Mast tîr tîr dibê. Wextê tu nexê de zelal mênê û boka çiqilmast. Erê. Erê tên ha wisa lev bixê heya ku qenc çê bibe. Ev hêk nav de winda bibê. Vê cemên ha avê û nişayê mê berdine ser. Û ez derme ser xazê û vê cemê lev din lev din heta got tîr bû. Heme got kêlî ez ê tefênim. Wî demê kusa xwe neyand. Piştî ku masê de hazir bû tîr bû tê nûka kusa xê nav de edê. Heta got kêlî qenc di kel hatnê îda ez ê sekinim zema tev didim û ez ê kusayê xwe vê cê ku avêj me nav û di kel wernê de ji bo tey a ji bo ew mastê wê bikeve kusa de tamayê xweş bibe. Belê tu hemiya bi hev re dixiyê yan jî ger nabe hem bi hev re bikevin ji bo xira nebin. Avêj me nav. A. Ma ewro bi cih de berd mêdeyê xirab in. Erê vê ku weko mirov berd nav mastê xwe. A. Tê çi qasî wisa lev bixê? Yanî diyar e yan pênc deqe ye deh deqe ye? Ev xilas. Ez ê rabim vê ca nişa xwe çêkim. Belê yadê te ev nişa jî hazir bû. Te nişa yadê gereke ava cemidî bikevê nav yan ava germ? Na ava cemidî. Ava germ bixê nav da wê hemû bi hevdû ve zeliqê. Yanî xira dibê, çê nabê. Ewna divê cibarî ava cemidî bê, bikeve nav de. Çend kevçî nişat dixê nav de ya de? Nake di kevçiyê tişt rûbsarî min xisteyê de. Kevçiyê ku pê yek xwarinê dixwe. Kevçiyê xwarinê a. Divê ew nakê bê têx vê qinc lev dê dê ser xazê û em ê lev din dê a yeke dî nuqteke dî jî. Wextê di kevçiyê xwe xiste nav de divê ya rast çêkê ya çep çêkê. Wextê te rast çêkir Divê heta masê te bi kelê rast bê. A wextê çap jî bê divê çap. Ha ku hinek deriyên bixin. Çima ya dê? Çi ferqa wê heye? Diqetihê. A divê wilo ew mas xira dibê diqetihê. Wextê got bikelênê wilo sê te halo di nav de ya tu diherikênê. Hinek derî xin tu nikarî her derî vekê. Wî welleh bi nexweş bû. Hinek li mal bin. Welleh caran çê dikir min derî dişe vekirî. Min digot ka hinek mêvan me kesek werî. Wê li derî xin ez ê dev jê qerim ê xirabê mastê min. A ya min xaz tefan ya min çû derî divekir. Erê bi Xwedê. Xweş bû yanî balkêş bû yanî. Zehmet e ya mast tenê. Erê divê tajî hebe yanî xweşikayî. Tu xweşik çê nekî xirab bê bi te re. A. Belê erê ez dikarim nişa ser bi Xwedê. A dika ha îwa ber dê de. Belê edên ha te mastê xwe jî deyne ser xazê. Wê çi qasî ser xazê mêne te got heya ku tîr bibe. Heta tîr bê wala hesab Nîv saetê, saetek, ribek saet, heseb yanî ser nizan. Ser xazê dimênê ser. Got nîv saetê jî bimêne gerek e nîv saetê tu wilo bifitlênê. Ez tevim. Na na ne nîv saetê na nîv saetê namêne ji ber masê min hindik e wextê mas gelek bê nîv saet saetek dimênê. Hene şamiya beroşê mezin çêdikirin. Yanî ê gomanê kuflet bê kî bê wê gelekî çêkin. Bes tava ya dê hema yek bifitlên di sêkit qurmê. Ê wilo ye ma ez Divê tu tev dê. Yani wextê tu halo bisekinê jî ha. Va sekinî na. Ema tu tev nedaye xilas. Çi kim zema cê dikim. Û wextê masê te jî got tirş bê. Karê ji xwe re hinek zêta zeytûna berdê ser. Şêrîn dikê. Gomas tirş bê. Gomas tirş bê. Em ha hinek zêta zeytûna lê kin. Ber ku masê me ê me haya. Tu bikê hinek ilek tirşê. Ya de gereke hesrin zeyta zeytûna bê yan zeyta nebatî jî ferq nake. Ya nebatî şêrîn nake. Ya zeytûna şêrîn dike. A. Ev îxtîraê me ne vê cenizan. Ev li gorî xwe ditiçe. Erê wellahî. Ya de bes tu zeytê dixî û tu tiştekî din naxî de heya ku çêbibe. Heta ku çêbû vê cezê mancikê avê ji me ser. Ji bo çê çima? Û tamay xweş dike mancî. A. Nek hayê xweş dibe. Hinek dixinê hinek naxinê de. Heseb bi rexmê. Û tê xwe xwe xinê de. Te xwe. Min got ez piçek zêta tûna jî lê kim û xilas. Wallah hûn dayik pir diwestin di rojiyê de. Hem xwarina xwe cê dikin hem bi rojî. Erê wallah hîn teab in. Quran seab im gelekî jî. Ez tenê me erê bi Xwedê. Ew xwarinek do jî yek jî. Wallah ê berê xwarinek çêdikirin. Ê me bitirin. Ya de di rojiyê de jî got xwarinek tenê bê wilo dibêjin xwarina rojiyê bereket keviye de. Wextê em zarok bû me dît diya me girar û goşt çêdikirin xilas. Ev bû. Wallah berê dema berê ne weke niha bû. Erê wallah xweş bû. Ya nîs çêdikirin halê ême me nîskê çekin me birincê çekine em ê goşt çêkin yanî gelek xwarina em çêdikin. Ew nîsik tiştekî esas ye. Gelek hene ser nîskê difitirin. Niha em ser xwe bêjin dema ku mala ban dide em ser nîsk difitirin. Xwedê em ne her şev ez her şev çênakim. A ême kuflet nîna. Ez wî tenê ne. Belê dê ev tu çi çêdikê mastê te ew te got heya ku berî mala ezan bidê bi rivek saetê em ê kuseyê xwe berdine nav. Ev çi ye te çi çêkir ji me re te ji me re negot. Wala ev ne birinc e ew birincê kepsê wê dirêj e bes birinca me ne kepsê ye birinc min çêkiriye. Birinca birinca me ye adetî ye wexta te bi şiîre û. Erê ne ew ne ne biya şiîre ye. Xwe te çawa çêkiriye? Ev nakê hinek goştê hûr ma min xiste binê wê de nav zeytê de û min birinca xwe şîn berda ser û min li vir jî va singa ferûcê ya ez kelênim heta çê bibê ta got çê bû ez ê vê avê ser jênim û ez ê zeytê berdime ser û qenc ra qelênim ez ê pîvazê xwe îsotê xwe jî berdime ser a ez ê wa jî hemisênim pê re. Piştî ku hema nêzikê çêbû zê bacana xwe jî berdime ser. Bacanek jî hûr kiriya û de ez ê birinc got birinca me çêbû. Em ê vê sersavê neke û goştê xwe em ê dêne ser serê rozînê yanî. Hesran gereke singa ferûcê bê. Singa fe ya dikarî goştê paz jî yê çêkê. Ê wez cê me nebû paz. Singa ferûcê jî xweş e. Bes xweştir jê ya dî. Ê min bêhtir hijê dikin. Bes ku zehayê wilo xweştir e. Erê wala. Ji weka ê me re got ê qelew bin sihî. Bibin ne. Îro mehvanê te wê li ser fitarê hebin yan tu kes nîne? Mehvanê min hene. Erê. Ew ji we re bi we re jî hinekî sohbet bikin. Hatin hûn ê bi we re ştexilin. Ew jî ezman ne. Belê bi xêr û silamet. Belê ya de ka. Xweş e yanî cema xweş e di rojiyê de. Ji ber ku em tenê bûn, niha ez û hevjînê xwe tenê bûn ser şîvê. Erê bi xwe dibêjin ha elhamdulillah piçikî wansa me çêbû. Rast e yanî dibêjin ku sifriya rojiyê dema ku gelek li serê bin hin bereke jî dikeve xwarinê de. Wela me nexwe erê wela bereke dikeviyê de Xwedê em hindikî çê dikin maşallah xwarina me zêde dike. Bereket dikeviyê de a. Belê edê niha 20 rojê rojiyê jî li pay me man. Me 20 roj li pay xwe hiştin. Hezirtiyê we jî ji bo eydê we kirine we nekirine kulîçe ne şekirin ev tiştê wilo hezir kirine yan na? Xwedê me hê me hê wext maye hê deh roj mane hê me sewik çê nekirine. Em ê kulîçe çêkin Em ê biskewîta çêkin, em ê şekir kirin, em ê biskewîta kirin weh. Em rojiyê hatin em ê cejnê ji werin. Erê erê ser çava li sala. Erê cejnayê ji werin cem me roja eydê. Înşallah yadê. Yadê tu sewka we bi destê xwe çêdikî tu ji derve hezir nakirî. Na ez hezir ebeden nekirîna. Em çêdikin. Em kulîçê xwe ev ya me kevn e. Ev jî. Na em ê werin. Mazal kulîçe bi destê me çekir em ê werin bixwin wela. Bi Xwedê carê diya min rehmetiya diya min rehma Xwedê lê bê miriye we bê. Kutilkê xwe ê kulîçê xwe bi tenûrê çêdikirin. Kulîçe bi tenûrê. Heyan hewl. Erê bi tenûrê çê mane firne nebûn kehrebe nebû. Tenûrê çêdikirin ca ew tenûrzanê weke gula bûn. Wilo xweşik wallah û hêk dikirin wecihê wan û pê ve dikirin heyat bû û hema wilo dibûn weke xurma. Ma weke yê nemaya. Na bi Xwedê gelkî xweş bûn ew sewik. Tiştê berê xwe nanê tenûrê. Ha niha ne şevê dî bi Xwedê saet do me hevîr kir. Tu nan jî li malê çêdikê? Aa me nanê desa bixwin îro. Ê firnê malê ne. Malê ya. Saet sê me xilas kir. Hema bi zorê parîk nan xwar û bû mala beng de. Destê te sax be ya dê sax be. Xwarina xwe çêbike ji bo dereng jî nemîne ji bo fitarê. İnşallah. Erê wallah sala werê xêr bê li ummeta Muhammed em ji teba û li hevala hemû ka bê û bi ser bikevin inşallah. Û sala werê ser na wallah berî sala werê inşallah. Em hêvî dikin erê va çend roja serok derkevê erê wallah inşallah em çi bikin. Belê edê mas hazir bû maşallah tu jî xwarina xwe hemikî bi hev re çêdikê ji bo bi hem bi hev re hazir bibê. Erê bi Xwedê. Tenha bi cevan xê nav mas de ya dê. Xaza te pêxistî? A pêxistiye. Erê pêxistiye. Tê wa yeko yeko xê nav de. Erê me yeko yeko xinê wextê aha mûro bi xir berdinê de hemû xirab bin. Erê em ê yeko yeko xinê de ji bo menzera wa xira nebin û hal xuşk bên. Ê çiqasî wê di nav de mênin ya dê? Hema şixulê deh deqa ribek saet be di nav de. Hemin wele her çendeka dibe? Na na hemû hemû. Min got belkî ji ber ku çêkirina mal jî gelek dixwest. Na na xilas mana me kelandiya em nema diherkên ebeden. Em ê wa berdine nav û zê tişê teyî nixumênim û xazê kêm ku bera wilo bikin. Wela ke tamê me çêkirina xwarinê de hebû ew jî çû yanê. Pir giran e. Giran e ne? Ji ber ku rastî em bibêjin ev xwarinê wisa hîn ên yanî ev cîlê me hîn ha em zêde nizanin va çê bikin. Ew bi xwe wê çêkin ha ser va telefona ser erê wela hemû tişt. Ne yanî ez dikarim bibêjim 20% 70 ez fêr bûme ez dikarim li malê hinekî çê bikim. Erîkarî jî xwest ez ê werim ji te bixwazim. Serçava ehlen sehla. Ji ber ku spas sax be ya dê hûn dayikê me ne ma me kesî me nîne her hûn. Ez li malê ez carekê çê bikim zebitî zebitî ne zebitî ez ê merîkarî ji te bixwazim. Ehlen sehla wela ez ê werim. Gelek spas ya dê her hebî. Xwedê sehl e ne yanî ne zehmet e ewro ya. Na ma zehmet bû. Baş bû tenê çêkirina Ew xwe dewxe heye ha. Yanî lebekawê heye bi rastî. Yanî her xwarineke giran bû ha. Bêjin ha ku mêvanekî werin tu çêkê 4-5 kîlo tê çêkê tê ezbê pê re zehmet e. Vê alîkarî hebe. Em dikarin arî te bikin ez bixmê de. Na na ne çêva ya nakê. Ê ka ez bixmê de vê ez xwe fêr bikim. Eywa. Wisa tê here wisa bixê de yadê. Aha aha xilas. Tê berdiyê nav xilas. Tê çend deka xiyê de yadê? Hemê hemû ka xinê? A bi hev re me hemiya xinê de. Hemû ha saeyka me berdinê. Ha. Ha wilo. Îro dîsa min û yadê bi hev re xwarin çêkir. Ne yadê me alîkariya te kir. Ha saet xweş qurban belê wela te alîkariya min kir sax be. Ji bo jî fêr bibim yadê. Sax be qurban erê erê. Me nexwe. Belê adê sifriya te jî hazir bû dîsan bêjin destê te sax bê û em gelekî xweş bûn ku îro bûne mehvanê te. Sax bê qurban ser çava hatê sax bê rehmet dê bavê te. Mehvanê te jî hazir in. Hûn jî bi xêr hatin rewşa we çawa ye? Belê adê em li vir jî xatir ji te bixwazin careke dî em bê destê te sax bê û hûn ji me re her hebin. Sax bê û afiyetê bixwin û werin bixwin. Harim birçîne. Belê temaşevanê me li vir jî bernameyê me bi dawî dibe. Bi hêviya ku demeke xweş me re derbas kiribê em ê bi xelekeke din careke din bi hev re bin. Ez ji we re dibêjim tem baş.